15 mînakên rastiyên herî ecêb ên li cîhanê. Her roj em çîrokan dibînin an nûçeyên ji çar aliyên cîhanê dibihîzin û bawerkirina wan zehmet e. Tiştên ku kes li bendê ne an jî xeyal nedikir li derdora me de diqewimin. Bûyer û rastiyên bi vî rengî ne tenê yên serdema me ne û ji berê de jî hebûne. Tevî vê yekê ku piraniya bûyeran li pirtûkên dersê an agehdariya gelemperî de têne gotinê, li derheq mirovan an cîhanê de rastiyên ku hindik kes jê haydar in hene. Serkomariya Albert Einstein Di hevdê Mijdara 1952 a zayînî de Serokwezîrê Îsraîl bi fermî pêşniyara serokayetiya Îsraîlê bi Albert Einstein kir, lê vî zanayê Elmanî ev pêşniyar red kir û da xuya ku ew yek bala wî nakêşe. Bikaranîna telîsên ard wek kinc. Di salên 1930an de, dema ku gelê Amrîkayî li rewşek de dijiyan, jinan ji bo lixwekirina kincan gelek bijarde li ber dest nemabûn, hewce dikir ku ew afirîner bin û ji ber vê yekê wan biryar da ku bi telîs an kîsên ard ji xwe û gelê xwe re kincan bidirûn. Dema ku berpirsên Amrîkayê bi belavbûna vê yekê haydar bûn, wan kîsikên berhemên xwe yên taybet bi ard, bi şêwaz, xemlan û rolên rengareng çêkirin. Di hin kîs û telîsan de hînkariya şuştin an dirûna cilan jî hebûn. Mezintirîn balindê li cîhanê, Argentavis magnificens, Fosîla çûkê zîvê mezin, bi navê zanistî yê cûra Argentavis magnificens li sala 1979 ê de li Arjantînê de hate dîtin. Lêkoleran ragihandin ku ev balinde 6 milyon sal berê li ser rûyê erdê jiyaye. Dirêjiya baskên vê balindeyê digihîje 6 heta 8 metreyan û bilindahiya wê jî derdora 2 metran bû. Ecêbtirîn peyama lezgîn. Di sala 1948ê de keştiyên ku di Malêzyayê re derbas dibûn, peyamên lezgîn a SOS ên ecêb wergirtin. Keştiyên Amrîkayî rastî sîgnalên keştiya Holendî ya bi navê SS Orang Medan hatin. Di peyamê de wiha hat gotin, Hemû efser tevî kaptan mirin. Wa hizir dikim ku hemû melewanên gemiyê hatine kuştin. Ez dimirim. Dema ku keştî hatin wan rizgar bikin, wan dît ku hemû karmend û efser mirine û di rewşek mîna qerisînê de ne. Di rûyê wan de tirseke mezin hebû û destên wan bo aliyê rojê ve dirêj bibûn. Heta kûçikê wan jî bi heman awayî miribû. Tişta tirsinak ew bû ku di laşê wan de ti birîndariyek an derbek nebû. Egera bikaranîna şûntiliyê. Du kesên ku hûn di wêneyê de dibînin sedema vê ne ku em şûntiliyan bikar tînin. Her duyan jî yek nav hebûn û ew şandin heman girtingehê. Û ya ecêbtir jî heta niha ti carî hevdu nedîtibûn. Lewma şûntiliyên wan ji bo naskirina wan dihate bikaranîn. Hişyarkerên xelkê ji xevê. Berî ku demjimêrên alarmê bêne çêkirin, kesên ku jê re digotin knocker-uppers hebûn û karê wan hişyarkirina mirovan bû. Bi vî awayî mirov dikarî di wextê xwe de bigihîje karê xwe. Wan bi sûdwergirtin ji dar yan nokan derbe li penceran dixistin da ku xelkê ji xewê rakin. Civaniya bijan a Asyayî. Berê jinên Çînî lingê xwe girê didan û nehêlin pêyên wan mezin bibin. Ev kar ji ber vê yekê bû ku biçûkbûna lingan wekî diyardeya bedewî û xweşikiyeke jinan dihate dîtin. Ev yek bû sedem ku lingên wan deforme bibin û qewareya wan biguhere. Pîramîdên krîstal ên mezin. Zanayan bi teknolojiya şandina frekansên deng. Karîbûn du pîramîdên mezin li kûrahiya 1830 metreyan di deryayê de bibînin. Dihate xuya ku ew ji krîstalê stûr hatine çêkirin. Mezinahiya wan ji Pîramîda Gîza ya li Misrê mezintir e. Dahênana Photoshop ji aliyê Stalin ve. Dema ku Joseph Stalin hay ji mirin an windabûna kesekî dibû, ferman dida ku wêneyê wî ji hemû wêneyên ku bi wî re hatine kişandin bê rakirin. Ji ber vê yekê rêtoşkirina wêneyan bi vî rengî dest pê kir. Bi xevzindîmana kesên pîroz. Pêka hinek baweriyan, laşê mirovên pîroz naqelişe. Cenazeyê herî kevn ên saxlem mayî ya Sicîlyaya pîroz e. 177 sal piştî zayîna Mesîh di rêya olê de hat kuştin û niha laşê wî niha jî wek 1700 sal berê niha maye. Vê pirsgirêkê hemû yasayên xwezayê birine jêr pirsyarê. Cihê tasa pîroza Îsa Pêxember. Lê Bertrand Shepherds ê li Staffordshire ya Brîtanyayê nivîsek xerîb heye, D O U O S V A V V M. Kes nizane kê li vê derê nivîsandiye û wateya hevoka nivîskî çi ye. Lê belê pir kes bawer dikin ku ev peyam ji aliyê Knights of Prescha ve hatiye nivîsandin da ku cihê tasa pîroz a Îsa Pêxember bibînin. Bi samtirîn mûmyayî. Mûmyayên Guanajuato di cîhanê de mûmyayên herî tirsnak in. Awirê rûyê wan diyar dike ku ew an bi saxî hatine veşartin an jî bi îşkenceyê hatine kuştin. Şerbeta kuxik a ecêb. Di navbera salên 1890 û 1910an de heroîn ji aliyê kesekî bi navê Bayer ve hate çêkirin. Ev madde ji bo morfînê wekî alternatîfek bo sirkirinê hate destnîşankirin û ji bo dermankirina kuxika zarokan jî dihat bikaranîn. Nemirbûna Rasputin. Rasputin kesayetiyê navdar ê Rûs di jiyana xwe de ji gelek hewlên kuştinê rizgar bû, bi jehrê, çeqûyan û gulebaranê hemû di şevekê de hatin serê wî. Yên ku ev tişt kiribûn digotin ku ew bi rastî nemir e. Heya ku wan Rasputin avêtin çemê Nevayê û piştre çend caran gulebaran kirin. Piştî çend rojan termê wî ji avê hate derxistin. Şerkeriya meymûnekê li şerê cîhaniyê yekê. Demek kin beriya destpêkirina şerê cîhanê yê yekem, Albert Marr babûnek a Afrîqayî ya bi navê Jackie peyda kir. Dema ku şer dest pê kir, Albert bi dilxwazî çû şer û Jackie bi xwe re bir. Vê meymûnê tevî ku ji henekkirin bi leşkerên din kêf dikir, di heman demê de dema ku dijmin nêzîk dibû agehdarî dida û beşdarî şer jî dibû. Piştî qedandina karûbarê xwe, Jackie bi xelata Medalya Valor hate xelatkirin. Ev meymûn heta sala 1921ê piştî zayînê bi xwediyê xwe re jiya. Lê ji hemûyan ecêbtir ew e ku gelê Kurd bi hinde qehremanîtî û şiyana bêmînak, bi rêberên lêzan û xwedîket û bêmînak li cîhanê, piştî derbasbûna hezaran salan, bo nekarîne heta niha dewletek serbixwe hebin, pirsyarek bêbersiv û ji hemû ecêban ecêbtir e. Bi dehan dewlet bi alîkariya Kurdan hatine avakirin, lê bi xwe hêj ji hebûna welateke serbixwe bêpar in. Bi hizra we ew ne ecêbtir e?